Fatma Muhammed jineke ji Efrînê ye lê bêhtirî 10 sal in li kampa Gewêlan dimîne, koçber e. Kampa Gewêlan jî girêdayî parêzgeha Duhokê ye. Niha dema çêkirina mûna salê ye. Belkî hûn bêjin mûna salê çi ye? Ez ji we re bêjim. Xwarina ku niha ya mûsimê yanî tê çêkirin, xelk çê dike, jinên me, jinên Kurd wî tiştî çê dikin ji bo ku di nava salê de bixwin. Yanî xwarina havînê hazir dikin di zivistanê de dixwin. Xwarina ku niha erzan e, zivistanê biha ye. Hem tehma wê di zivistanê de xweş dibe hem jî erzan e. Fatme çi dike? Mirabba tirî çê dike, bacanên hişkirî yanî bacanan hiş dike, dimisê îsota çê dike, milûxiyê çê dike, tirşê çê dike, pelên mêwan çê dike, bamya û gelek sebzeyên din yên ku dema wan e çê dike, iş dike ji bo ku di zivistanê de bixwin. Ne tenê çê dike, her wiha dixwaze keçan jî fêrî çêkirina wê xwarinê bike. Ronak Qewas ev raport amade kiriye. Ez Fatmê Mihemed Axa me. Em ji Efrînê ne, ji gundî Çolaqa ne. Em ji bav û kala de vê mûnetê çêdikin û hez dikim ji we re tiştî ez hez dikim çêkim ez ji we re hewl dim. Bilasıl em vî tirî çê nakin. Em tiriyê zer çê dikin. Bes li kampê tune bû heva mutweffir bû. Me got em çêkin bes ji bo hûn terîqeyê zanibin em çû çê dikin. Yanî leçerê tire bi vî tûnî. Em ê nikane şêkir pê werkin jî. Em ê tiriyê xwe bêlin heta sibê heta av vê dikeve. Av vê ket em didin ser xozê. Heta şekrî te dihelê. Em ew dikin yewaş yewaş paşînkê dûra yanî milih lêmûnê pê werdikin. Heta tîr bibe temam dibe mesen kelê gênde temam dibe. Vê terîqê. Ji ber havînê tişt erzan e ji vistanê biha ye. Em tiştê xwe nika çêdikin ji vistanê re hiltînin û ji ber xweştir e tehmê xwe jî xweştir dibe. Û em ê nika jî ji we re hewl din em çi çêdikin. Hev îsot in, tirşoyê îsota ye em çêdikin bes heva me ni çêkirî hîn zer nebûye. Hev jî çilo ye. Hev jî be'canê dûlman e. Hev jî îsot in. Ji bo şorba em çêdikin vana. Hev jî be'can in. Ê hişkirî ji bo bastirma, ji bo şorba, bamî. Bamiyê hişk jî hene, ê firêze jî hene. Me hevna ê firêze me çêkirine îro me pêş we kirin. Hev jî îsotê hûr in. Hev jî dimsê îsota ye. Û tişt pir heye yanê. Ê mûnetê miloxiyê heye, mekdûs heye, etûn hene. Yanê heva tiştî me em gi çêdikin ji vistanê re. Ez ê xwe vî tiştî hez dikim vê mûnetê ez çêkim yanê tebîî me hez dikim vê meşrûa yanî ez dixwazim xêrî min jî îstîfadê jê bibînim ez dixwazim vê meşrûa çêbû cîlî noka jî yanê tiştî ana pir nizanê çêkê ez dixwazim vê meşrûa ez ber cîlkî din bielmînim hew jî bielmin vî tiştî çêkin.